ترکیه بردوام پیلان دا درێژە دا کو ێریشی ناوچەیên Kurdê li Rojavayê Kurdistanê bike û peyedê behaneyan durust dike da ku Tirkiye pîlanên xwe cîbicî bike û êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Nivîskarê Amazêxê Yusuf Boyehya li ser rûpela xwe ya Facebookê gotarek dibîne navnîşana gelo çarenivîsa devera Rojhilatê Çemê Firatê mîna çarenivîsa Hefrînê ve belav kir. Têde dibêje ev vegefên Tirkiyeyên berdewam derbarî êrişkirina deverên Kurdê li Rojavayê Kurdistanê tekeziyê li ser rojbûna hikûmeta Tirkiye ji bo jinavbirina hebûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê dike. Bi behaneya derkirina çekdarên peyedeyên bi ser PKK ve ku metirsiyekê li ser ewlehiya Tirkiye dirûst dikin. Erwanî Nivîskarê Amazêxê dibêje destpêka êrişa Tirkiye li ser devera Rojhilatê Çemê Firatê destpêka êrişa Tirkiye li ser Efrînê bibîrtîne ku Efrîn taniha qelenê wê êrişê dide ji ber siyaseta PYD û PKK yene serkeftî li deverê ku bi erzanî hate firotin û ji cîhanê re rastiya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ya perdepoşkirî hate eşkerekirin. O got ku eger destwerdانeke navdewletî nebû egereke mezin heye ku heman şanû li devera Rojhilatê Çemê Firatê dubare bibe. Yusuf Boyehya heman gotara xwe de dibêje ji daxuyaniyên Erdogan diyar dibe ku Glopa Kesk ji aliyên navdewletî li gel rêkeftina herêmî dibe pêngava leşkerî destandiye. Lê pirs ew e hebûna Amerîka di hevkêşa Sûriyê de wê çawa be eger heman sînaryoya Efrînê li devera Rojhilatê Çemê Firatê dubare bibe. Tevî ku welatê Amerîka geleke caran tekezî li ser piştevaniya xwe ya demkî û qûnaxî ji PYD re diyar kiriye ku ew ê piştî jinavbirina Daişê li Sûriyê PKK û PYD piştguh bike li Sûriyê. Heman nivîskarê Amazêxê dipirse gelo rast ew ê Amerîka li Rojhilatê Çemê Firatê hêzna Erebî li cihê Partiya PYD da mezvirîne. Eroha balkişan ser daxuyaniya Pentagona Amerîkî ku beriya çend mehan ragihandibû derbarî van pirsû egeran ku diyar dibe armanca Tirkiyeya sereke ew e jinavbirina gelê Kurd û guhertina demografîya lê deverê. İştira wê Tirkiye deverê radestî Amerîka bike ber ku astema welatî Amerîka hêza xwe ya leşkerî ji Sûriyê vekişîne û bi temamî ji Sûriyê derkeve. Di zawiya gotara xwe de Yusuf Boyehya Nivîskarê Amazêxê dibêje ber ku tu piştevaniyeke navdewletî ji Kurdan re nîne pêwîst e Kurd di hewla çareseriya siyasî de bikin da ku heman sînaryoya Efrînê li devera Rojhilatê Çemê Firatê dubare nebe û qurbanî nebin û tu mal û milkên welatiyan deste ser nebin.